Tevî ragihandina agrbestekê li seranserî Sûriyê ji aliyê Encumena Ewlekariya Navdewletî, êrişa Turkiyê û Şerûpevçûn li gund û navçeyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Kobûyekê Şerûpevçûn li Efrînê dikeve roja xwe ya 38 de. Ji derek taybet ji nav gundên Raco ji arkêre ragihand. Ku piştî şerek giran, gundên Meydana û navenda gundê Meydan Ekbes kete bin kontrola çekdarên Mertala Furatê û artêşa Turkiyê de. û piştî kontrolkirina gundên Meydana, wan çekdaran civînek ji xelkê sivîl re li dar xist û ji wan re gotin ku mebesta wan PYD ye, ne ermançkirina xelkê sivîlin. û xelkê sivîl û mal û milkê wan wê werin paranstin. Lê li aliyek din helmetek diziyê ji ahliyên wan çekdaran lê gundê Gewan da çêbû û gelek otomobîl û pêdiviyên malan ji wî gundî hatin dizîn. Ji dera taybet amaje bi kiryarên PYD kirin ku dema xelkê sivîl yên gundên ku Şerûpevçûn derdora wê rû didin, dixwazin derbederê navenda Efrînê bibin, PYD rêgeriyê li pêşiya wan digire û nahêlin ji gundên xwe derkevin. Derbarê Şerûpevçûna navbera artêşa Turkiyê û çekdarên Mertala Furatê ji aliyekî ve û çekdarên YPG yên ser Partiya Yekîtiya Demokrat PYD ji dera taybet ji arkêre da zanîn. Ku şerek giran îro li gundên Qermetlaq û Senarê yên navçeyên Şiyê rû didin. Şerûpevçûn li Efrînê û bi taybet piştî derbasbûna şebîhên rejîmê gortir bûn û zêdetir bûn û Turkiye ragihandiye ku wan derdora 130 kîlometran li seranserê hêla Sinûrî kontrol kirine. û bi tenê 7 kîlometr mane ku bajarê Ezazê yê parêzgeha Idlibê ve diriya gundên Efrînê re girêdin.